Belê temaşevanên hêja dîsa li ser bêhtir zanyarî li ser doseya girtin û kuştina şehîdê Pêşmerge Ehmed Bonceq em vedigerin li cem birayê şehîd Minyar Bonceq ji ber ku bi kurtî çîroka revandina wî ji me re bêjî. Fermo bibûre. Belê bi rastî em silavê xwe dişînin ji bo Pêşmergê Qehreman, Pêşmergê Rojava yek bi yek, Pêşmergê Xinis, Pêşmergê Gwêlan, Pêşmergê Batilyona sê, Ku îro hazir in li Sengerê Şer, li Sedam Mûsil, li Zumar, li Şingar em destxweşiya wan dikin. Bi rastî îro sala dewamîn e ku Şehîd Ehmed Bonceq tê revandin li ser destê terorîstê PYD'ê. Ehmed salekî me pêşmerge li Herêma Kurdistan li Batilyona Azadî yek ya Xinis bû. Di rojekî de vegera serdana malbata xwe bike. Hêzên PYD'ê li ser sînor li mintîqa Sêmalka ew girtin pirs kirin sedem çi ye got hatî. Got ez pêşmerge bûm ez hatime serdana malbata xwe bikim ez hatime welatê xwe bibînim ka çi birêve diçe. Bi rastî lê dabûn mudîrê sînor lê dabû bi tifinga sîlah lê dabû. Paşî hat berdan. Demek borî gelek astengî jêr çêdibû. Ta rojekî hat revandin, kesê wî revandibûn cilê reş wergirtibûn, qînaê reş wergirtibûn. Seyarê wa ser nivîsandibûn La îlahe îllallah, ew aleyên Cibhetunusra bûn. Bes belger cem me hebûn ino ew kes ne Cibhetunusra ne, ew kes kurd in. Ji ber ku kesin hebûn Şehîd Ehmed re hatin ji me re gotin wa hatiye revandin bi vî awayî. Em rast çûn me berê xwe da berpirsekî PYD'ê, me got em kurê xwe ji Eldar Xelîl dixwazin. Ev kesê hatin wilo kirine ne Cibhat Nusra ne û ne tîrorîstê DAIŞ in. Ev kes in ê we ne, ê PYD'ê ne, Esayîş in, YPK ne em nizanin. Bi dehên xwepêşandana çêbûn. Partiya Demokratî Kurdistana Sûrî pênc xwepêşandan çêkirina, hatine heta pêşa Melawî. Du cara jî Partiya Yekîtî û Partiya Azadî xwepêşandan çêkirina, gotiye azadiya Ehmed Bonceq beriya azadiya Serokê Partiya Karkerê Kurdistanê ye, ji ber Şehîd Ehmed Pêşmerge ye, hatiye li ber xaka xwe şer bike. Her PYD'ê bersiv nedida. Eger bersiv jî dabane kesin ji wa digotin me ev kur nerevandiye û em ê erîkar bin bi we re ku em bizanin kî ye aliyê goyî birî. Ta belger cem me çêbûn ku Şehîd Ehmed di zindanên Esayîşê Dêrikê de ye. Em çûn zindanên Esayîşê Dêrikê. Dîsanê bersiva we ku me wî nedîtiye. Em kesekî nas nakin bi vî navî li cem me nîne. Em derketin, me got em ê vegerina Qamişlo. Em derketin, em ji pişt zindana Dêrikê re çûn. Dengê Ehmed dikete guhê dayika min de. Em rawestan me meyzand li şibaka hepsê hebû, Şehîd Ehmed destê xwe derxistibû. Digot ez li vê derê me. Me jî me resmî me girt û belgerin dî jî cem me hebûn. Û em siwar bûn otombêla xwe em çûne malê. Me ew belger me me derxistin. Her kes zanî got PYD ne rast diaxivî. PYD her carekî digot Ehmed ne li cem me ye, ne rast bû axiftina we. Ehmed li cem wa bû, ewana wî revandibûn. Sedema revandina wî got kesekî pêşmerge bû, kesekî welatparêz bû, kurdperwer bû. Paşî hate berdan. Çawa hat berdan? Xwepêşandanek baş mezin çêbû. Me got, me got PYD wî biriye û belger hene û belger ev belgerê me ne. Telefona me kirin, em çûn Esayîşê Dêrikê. Got ev kurê we ye. Me got baş e. Got diyar e hûn nizanin zarokê xwe yanî edeb bikin. Me got sedem çi ye? Got zarokê we berdayne li şer e. Me got zarokê me ne berdayne, zarokê me pêşmerge ne. Çûne tedrîba xwe bikin weke hêzeke kurd, werin şerê rejîma Be'es bikin, xaka xwe rizgar bikin. Axiftina we her ew bû. Axiftinê wan dî jî ne baş hebûn. Bi sondê we digot bi xwîna şehîda Ehmed ne li cem me ye. Kesê bi xwîna şehîda sond bixwe ew kesekî ne kurd e, ji ber got derewa dikî. Paşî derket Ehmed li cem we. Em vegeran Qamişlo, gelek astengî çêbûn ji malbatê re. Ji ber ku me karî em PYD'ê kişf bikin ku PYD karê terorîsta dike, xorta direvênê. Tirsa me ne ew bû ku kurê me tenê hate revandin. Piştî Ehmed û beriya Ehmed Behzatê Dorsin hate revandin beriya wî. Piştî Ehmed jî gelek hatine revandin. Jêr digotin jêr digotin digot divê tu bibê YPK an divê tu bê Esayîş tu pêşmergeyî te perwerde bûyî. Belê çawa ew armanc kirin li ku derê? Li roja yekê heyvan ha. Şehîd Ehmed ji mala xwe derdiket, hatibû, berî wî li qutabxanê bû. Ji ber wê demê de qutabxane hatibûn girtin, çûbû tewî, kareke tewî, dersa bidê zarokê kolanê. Di wî demî de ji mal derket, dîsanê otombêleke reş, ew tombêl bi ser kes nare, xwediyê wê kes in, endamê partiya PYD'ê ne, bi taybet esayîş in, esayîşê Qamişlo ne û kes in bi wan re hene, ne xwediyê welat in. Bi mane ne kurdê rojava ne, ew kes jî hazir bûn di wê emeliyê de, heft fîşek li canî wî ketin. Belê. Piştî wek te gotî belge cem we hene PYD'ê wilo ew revandî û paşê ew ew kuştiye. We ew belgê xwe we radestê kî kirin, we berê xwe da kî? Belê. Gelek rêxistinên navdewletî weke Human Rights Watch, weke Amnesty hatin hazir bûn, em bi wan re rûniştin, me belger teslîmî wan kirin. Bes tiştek heye min dixwest ez wê jî eşkere bikim. Senterek hebû bi navê Sentera Muhakat. Di wê demê de Şehîd Ehmed hazîra xwe dikir ku ji qutabxanê herê wê senterê. Ber wî çitî navê senterê hat guhertin. Navê bû Sentera Ehmed Bonceq bû Piştgirtiya Azadî û Mafê Mirova. Endamê senterê, rêveberê senterê, serokê senterê weke Sentera Ehmed Bonceq ji bo Piştgirtiya Azadî û Mafê Mirova gelek peywendî kirin bi van rêxistinên navdewletî re. Ev belger dane we. Human Rights Watch çû Sûriye, çû Amûdê, çû Qamişlo, çû Dêrikê. Kesên ji wa dîtin. Her pirs kirin ku ev kesê hinê we çima wilo li wa kiriye? Ji wa re gotin kesek hebû navî Ehmed Bonceq bû, we wî revand. Çiqa malbat ê dihat serdanê we digot ne hazir e. Gelek rêxistinê siyasî ê Kurdê Rojava dihatin cûma we digot me me heye me jê nîne me ev kesê hinê me nerevandiye û paşê derket li cûma we wî teslîm kir dîsanî ti persiv nedane we. Belê birayê şehîd Ehmed Bonceq, Minyar Bonceq ti mêvanê me bû li stûdyo gelek spas ji bo amadebûna te.